Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cihana. Mijara xeleka bernameya me îro li ser rewşa siyasî û civakî li Rojavayê Kurdistanê di navbera salên 1950 ta 1975 e. Ji xwe mêvanê min jî mamoste û nivîskar Abbas Îsmaîl e. Her wisa ji xwe ew ê xeleka bernameya me li ser di qonaxan re em ê Dest pê bikin ji rewşa civakî li Rojavayê Kurdistanê û bi taybet li bajarê Qamişlo û qonaxa duyem li ser rewşa siyasî. Berê mamosta Abbas Ismaîl ez gelekî gelekî dilxweş im bi hatina te di bernameya Rewş û Bîr de. Sax bin, sax bin. Ez jî pir kêfxweş im bi hat dîtina we û ez amade me bi alîkariyê we re bikim. Hûn çi ji min bixwazin ez amade me. Mamosta Abbas em ê Em ê vegerin salê 1950 ta 1975. Ji xwe kî ku tête zanîn li ser asta rewşa siyasî Kurdî ku rola siyasî di sala 1975 dest pê kirî dema damezrandina partî. Lê em ê ji 50 ta 75 di vê qonaxê de em ê ser rewşa destpêkê de rewşa civakî. Em dixwazin wisa te ji ber re nerînekê bibêjê Ji ber ku tu di wê qonaxê de tu jiyaye, di wê qonaxê de tu rola te hebû wek kesayet, wek mirovekî siyasî, wek mirovekî civakî di sala 1950 ta 1975. Belê. Di wê hingê de, di wê demê de rewşa civakî a Rojavayê Kurdistanê û bi taybet bajarê Qamişlo çawa? Belê. Mamosta ez dixwazim Çend peyvên balkêş di baweriya min de balkêş in wek peyvên coğrafî destpêke ez bibêjim. Di sala 1947 de bi bîr û bi hewerî me gundik qaba kiribû başûrî Qamişlo 50 kîlometre. Ez çû ez çûm wê gundikî bi amê xwe re em çûne me li gundik me çend malê xwe li wir danîne. Bi bîr û bi hewerî Ereb hemû di kona de bûn. Me Kurda gund abad kirin. Kurdê me kir abad kirin. Avakirina Rojava, Rojava avakirî bû ji Eyndiwerê heya bi çemê Furatê tenê ser sînor. Em kare jêr digot Cezîra Bilind. Bi erebî digot Cezîra Ulya. Ew gund avakirî bûn. Belê başûr ev navaha belkî Fransawî ye belkî ev nav lê kiribû Cezîra Ulya. Mimkun e gava gava trêna Berlîn Bexdad çêbû başûrî wê hat naskirin û başûr Cezîra Nizm û Bakur Cezîra Cezîra Bilind. Belê. Bîr bû. Tiştê tê bîra me yanî ereb di kona de bûn. Ez bîrewerim sala 46 û hefta heya heya 50 jî Kurdê me hostê me Kurda diçûn xanî ji wan ava dikirin. Heya ew hoste jî min çendek ji wan nas dikirin. Yek jê hema navê jî ez ê bêjim pir hostakî hêja bû. Navê Ûsivê Dirêj bû. Diçû xanî ji Ereba re ava dikirin, Ereb dikirin xwedî gund. Ereb li çola bûn. Li em tenê xwedî gund bûn. Ev gundê li ser sînorê Tirkiye em ê bêjin gund ava bûn lê li beriya Mêrdînê û beriya Xelef Axa gund tê tune bûn. Kurda diçûn xanî ji Ereba re ava dikirin. Wek min ji te got yanî hosteyê ku tên bîra min di erbînata de ku diçûn xanî ji Ereba re ava dikirin. Yek Ûsivê Dirêj bû, yek Ehmedê Mamê bû. Piştî 50 wir de xweştir tê bîra min, min Quran xwendibû, ez di medresê de bûm, di qonaxa yekemîn de. 54 min sertefîka stand û 54 ez baş bîrewer bûm. Ez ez bûm komünîst, Nûriye Ferhaz kirim komünîst. Yani xwendevanê destpêkê di Qamişlo û gundewarê Qamişlo de ez yek jê bûm. Rewşa civakî wek te ji min pirsî bi bîr û bawerî wê demê êlperestî xurt bû. Eşair hebûn, axa hebûn, axa zilm û zor li gundiya dikirin, gundî ji ber wa diriyan dihatin bajarê Qamişlo Amûdê êlperestî hebû. Wilo jî şêx û mela hebûn. Bêtir şêxê terîqetê wek em bibêjin mala Şêx Hemedê Xizna, mala Şêx Hemedê Heqî, mala Şêx Reşîd, şêx hebûn, çend şêx li Amûdê hebûn. Êlperestî û olperestî jî di dema 50 heya 50 û 56 jî di baweriya min de hebûn. Piştî baweriya min de piştî Partiya Komünîst em ê bên îca ser Berî berî tu werê ser rola Partiya Komünîst em bibêjin. Dema ku Partiya Komünîst dest pê kirî. Hîm em dixwazin hê rewşa civakê. Di wê heyamê de em bibêjin wek şêxê terîqetê wek em hata got mala Xiznewî hebûn, mala Brahîm Heqî hebûn. Yani mesela aliyê eşîrtî rûra we di civakê de çawa bû? Di wê hingê. Belê baş e te bîra anîn bîra min. Dema şuetî derxet di pênciya te şuetî derxet bi rastî. Yani min ji te re got ez 54 a û Nûriye Ferhan kirim şuetî. Di wê demê de nakokî xweş ez nabê xwîndar bû. Nakokî di navbera komünîsta de destpêka komünîstî derket bi taybetî li Qamişlo Amûdê bi xortên xwendevan û piraniya xorta xwe Partiya Komünîst girtin. Wê çaxê nakokî di navbera Şêx û Mela Komünîstan hebû. Wisa jî nakokî xurttir di navbera axa, axên êlperest û şuetiyat hebû. Ew nakokî yekcaran xwîndar bû, yekcaran zirar û ziyan jê çêdibû. Bi taybetî axayên hinek ji axayên Kurda zulm û zor li cotkariyê xwe dikirin, cotkarî ji ber wan direbiyan. Yan komünîst bûn ya bi komünîstan direbiyan. Rewşa civakî di 55 heya partî jî derket 57 baweriya min di bêtir êlperestî bû û olperestî bû. Civata Kurdî. Yani weke bêjin rola began roja roja ew weta qitaiyat ew ew kesên maldar ê ku xwedê giravî ew ew serkêşê gundîtiyê dikirin. Rola way di aliyê civakî de nebû, di aliyê mesela bêjin pêkve jiyan weke teayuş silmî dibêjin di navbera pêkhateyên di herêmê de. Ew yanî wekû min ser got bêtir dem êlperestî bû, axa bêtir xurt bûn. Heya axa beg hebûn. Beg hebûn hinkî bêtir bîrewer bûn, bêtir zana bûn. Begên begên li Qamişlo hebûn wek Mala Fiz beg çendik hebûn yanî. Li Amûdê çendik hebûn wek Mela Elî. Ew yanî hinekî têkilî van zana wek Mela Şamo, wek Mela Elî, wek Mela Cegerxwîn û şêxin jî zana hebûn. Wana civaka Kurdî hinkî li hev radigirtin bi rastî. Û bêtir yanî nedihiştin ku xwîndarî di navbera komünîsta û axat çêbibe ya navbera komünîsta û şêxat çêbibe. Yanî civaka me wek xweş tê bîra me di Qamişlo, gundewarê Qamişlo bêtir ez dikarim ser bêjim. Bi kar yanî bi aştî derbas dibû. Mamoste di wê hingê de weke dibêjê rêjeya pêkhateyên em bêjin Ereb, Kurd, Siryan, Ermenî bi tevayî Rojavayê Kurdistanê çawa bû? Belê piştre ên bajarê Qamişlo. Pir hêjayê ku ez te bibêjim ez ê car dî ez vê bersiva te ez ê xwe nêzîkî Qamişlo bikim. Bajarê Qamişlo destpêka ava bûye ez ji 45 de ez Qamişlo rast dikim. 1945 ez hatim Qamişlo ez erê biçûk bûm bes em çûn sînema biriya ew. Qamişlo 1926 ava bû. Ê ku destpêkê ava kirin bi bîr û bawerî çend çend ka pirtûk ser tarîxa Qamişlo nivîsandine belkî danî ya dananî çi Cihû ji Nisêbînê daketin, Cihûyên Nisêbînê daketin Qamişlo, Mesîhiyê Midyadê daketin Qamişlo û ê Mêrdînê daketin Qamişlo. Ermenî jî ji gelek devera hatin, hem Ermeniyê ku ji ber fermanê reviyabûn û hem jî ji deverin dûr. Ermenî, Cihû û Siryanî û Ermenî baş hatin Qamişlo û baş û destpêkê dikan û cihê warê bazirganiyê û dikan û karên wek dibê karên desta destkarî tevaya va kara Ermeniya û Cihûa û Mesîhiya dikir. Kurdê me wê çaxê kêm dihatin bajaran. Niha mamosta bibore. Destpêka avakirina bajarê Qamişlo ji aliyê ser Siryan û Ermeniya ve hatiye avakirin wek ku te got. Belê. Belê bêguman e ji ber ku tercümanê Fransiya Siryanî bûn. Û tercümanê Fransiya dewleta Fransî wek dibêjin qane kirin ku destpêkê beyendûr beyendûr bibe qayimqamî. Beyendûr kirin qayimqamî û qayimqam jêr danî navî Salim Nûh bû. Salim Nûh di şoreşa Beyendûrê 23 hat kuştin. Navûndeng ev çîrok, çîrokek dîrokî ye. Siryaniya tercümanê Siryaniya Ew ji aliyê Frans bibor ew ji aliyê Fransewî ve hatibû danîn. Berê ji Fransî Fransî bû Rogan, qaetkî Fransî bû Rogan. Kurdên me ê rojhilat wek şoreşkê rakirin û Rogan kuştin û qayimqamê qayimqamê Beydur jî kuştin. Ji ber vî tiştî Fransa û tercümanê Siryaniya Siryaniyên tercüman Fransa qane kirin ku Qamişlo bikin qayimqamî. Li ser çemê Ceqceqê nêzîkî dibêje Nisêbînê wayerekî kevn e bêtir dikare bibêje yanî belkî bêtir ementir ji ji Fransiya re nêzîkî Hesiçayê wilo. Bi vî rengî Fransa qana kirin hatin Qamişlo ava kirin. Dema Qamişlo ava kirin Nisêbînê berê bajar bû. Nisêbînê bajar bû, bajarekî kevn e, kemtirîn bajar dibêjin di dinyayê de Nisêbîn û Heran û Şam e. Ev dîrok dibêje. Nisêbîn cihû lê hebûn. Dikançiyên Nisêbînê cihû hebûn. Û û belkî yeka yeka jî mesîhî hebûn ya li Nisêbînê ya li Dara. Muhim gava ku Sînor hat danîn, sînorê Tirkiye û Sûriye hat danîn, li ser bênderên Sebînê hat danîn. Qamişloka ku ava bû li ser sînor hat avakirin. Gelek cihû hebûn, milkê wa hebû, ket Sûriya. Milkê wa çend gundê cihû hebûn, ketin erda Sûrî. Ew cihû bi dû gundê xwe dihatin. Ez ê bibînim, ez ê bîm bîr xwe bînim. Sê gundê cihû hebûn, Hemêra, Kodo, Sada. Heya goristana ez bi xwe li gundê Cuha çêbûm. El Sada çêbûm sala 38. Hmêra. Tirbê tirbê Cuha li gundê Sada hebûn. Hmêra û Kodo û Sada. Sada. Tiştê ev tên bîra. Her sê gundên ê Cuha bû. Milkê Cuha bû. Û piştî gava Cuhû bi dû erda xwe dihatin, ne Cuhû tenê bi dû erda xwe de, rast bi dû erda xwe dihatin. Bes hebûn beg begê Kurda û hinek baldarê Kurda ên Sebînê ew jî bi dû erdê xwe dihat. Erdê wa jî ket wek mala Qedûrbêk. Hatin taxa Qedûrbêk bi navê wê erda wayî. Ji bav û kalê wa di erda wayî û Qedûrbêk pêşî qaymeqamên Sebînê bû. Wek mala Nazamindîn. Mala Nazamindîn erda wa şeş heft gundê wa ketin erda Fransawî. Belê. Ketin Sûriya. Wek Hilaliyê, wek Hilko, wek Zenda, wek Tartab. Wek Qizilca, wek Demxiya, hemû gundê me ran Belê mamoste biz lê dixwazim ez di vir de ez gotinekê bêjim ku di sala 1921 de dibêjin dibê ew îtîfaqiya Enqerê çêbûye Tersîm el Hidûd. Belê. Di wê hingê dema ku tixûb di navbera Fransawiya û Kemaliye de wexta çi hatiye kirin ev mala Nizamedîn ê Qedûr Beg û hem jî mala Elo, mala Edê. Ev erdê we wek em bêjin milkê we aliyê hat aliyê Fransawî ye ew jî ji ji Nisêbînî xwe veguhastin. Qebileyê Nisêbînî bû. Hatin Rojava. Du milkê xwe datin. Hatin bin xetê. Abed hatin û xancî ji Qamişlo ava kirin. Destpêka xancî li Qamişlo ava bûye ê ku Kurda Kurda ava kiriye bi rastî wek mala Zekî Çelebî bûn, wek mala Ebdurezaq Çelebî bûn, mala Qedûr Beg bûn. Yanî du erda xwe hatin. Yani ha bibêjin çend malê xuya mala Nizamadîn Qedûr Bek û mala Çelebî. Melakê Kurdê ku milkê wa qet binxetê ez ê te bêjim. Mala Nizamdî bûn ê piranî. Mala Qedûr Bek bûn. Mala Elo bûn. Mala Edê bûn. Mala Hesen Taha Çelebî bû. Ji got Hesen Mesrû. Ev milkê wa ket bin ya xeta Fransawî. A ku sînorê Tirkiye Sûriya ji got xeta Fransawî. Belê. Wilo çêbû. Mamoste niha te behsa te behsa Siryaniya kir û te behsa Cuwa kir, te behsa Kurda kir. Te behsa malbatê Ereb nekir. Di wê hêdê qeq Ereb tune bû. Belê. Pirsa te ser Ereba nisbe rejiya Ereba di wê hingê tune bû. Pirsa te pir hêja ye û gelek heval hene mimkun e rexnê li min bikin. Bi bîr û behorî ev bajar destpêkê wek bi ser Cuwa û Siryaniya û Ermeniya ava kir. Kurdên ku xanî li vî bajarê ava kirin xwedî zemîn bûn. Erda wa bû, du erda xwe dihatin. Çend axa jî hatin ji xwe xanî ava kir ji bo bû bajar, ji bo çayxane hebûn, sînema hebûn hatin. Ema Kurd kêm bûn gelekî di destpêkê de. Û yek malê Ereba, malik Ereba tenê. Bê talî hat bîra me, ew jî taxa Aşûriya bû. Ji yek malê Ereba pê bi bajarê Qamişê destpêkê tune bû. Ebeden Ereb hemû salê salê çiqasî bû sala hezar sala sala heya sala. Yani wek min ser got sala 45 sala 1945 û 46 û 47 dest pê kê dikaribê rojane el Qamişlê bûm. Gundê me meqla lê derket. Me Qamişlo hemiş gundê me ji gundê doda ava ji qûma dada ava bû. Qamişlo heme berê ax bûn. Kamyon çêbûn dihatin qûm cematanî em dihatin sînema. Yani dikarij ber bê em li Qamişlo rabûne. Li ber rojane em dihatin sînema wilo. Tiştê tê bîra me malê Ereba li Qamişlo tune bûn. Malê Cuha bûn, Ermenî bûn, Siryanî bûn. Vê terê Kurd jî hatin. Kurd a balkêş ku Kurda çima dikan ave nedikirin. Kurda qet'an dikan ave nedikirin. Wek Ermeniya û Siryaniya bêtir kar li xwe hevdû behr dikirin. Yani sînema Ermeniya sînema çêdikirin. Belê. Navê sînemê Ermeniya sînema Girbîs. Sînema Girbîs. Sînema Fuad. Ew sînema Girbîs bi xwe ji bo qehwa Girbîs yan? Sînema yani xwediyê wê baş qebû. Bes Ermenî bûn. Ew jî Ermenî bû qehwa Girbîs jî û sînema jî. Şo qehwe û sînema û çayxane bêtir Ermeniya çêkirin. Û Siryaniya jî hinek çêkir Siryaniya jî mesela sînema Heddad a Siryaniya bû. A mala Heddad bû. A mala Yusuf Heddad bû. Lê sînema Fuad û sînema Şehrezad û sînema Dîmeşq ev sînema ev ê sînema ê Ermeniya bûn ev. Belê. Çayxane jî abed kirin Ermeniya. Weke bijin çalakîk çandeyî hebû, nişadek teqafî hebû xuya ye. Di wê demê de ku sînema hat avakirin tê de eflam, eflamê Çalakiyên çalakiyên çandeyî bîr û bawerî ji qerim ji ser bê yani Em bibêjin sînema, sînema bi xwe wek wek çalakiyek çandeyî tê de çêdibûn yan tenê ji bo eflam? Sînema tenê ji bo eflam hebû. Ji xerim ser bo tanî min ti çalakiyên Min me ji eflama pê bi tişkî din min nebîstê, min nedît, nayê bîra min tune bûn, nan tune bûn. Eflam bûn, bêtir ji eflamên dihatin balkêş bûn, bi meha diman, wek filmê Enter û Ebla bi meha diman. Mamosta berî em derbasî stûdyo bûn te got di wê hingê de Kurda wisa ne mijûlî kar û xebatê bûn. Belê. Bo çi em bêjin Ermeniya çayxana û sînema çêkir wa çima Kurda? Ermeniya sînema çêkirin, serşok çêkirin, serşoka Girbîs û qehwe çêkir, çayxana qehwa Girbîs û sînema Girbîs û Siryaniya jî wilo û Siryaniya jî zîv û zêr di zîv û zêr dikar kirin, zîv û zêr çêr jî kirin. Kurdan Kurdan qet'an Kurd nedihatin Qamişlo û kar nedikirin, dikan ve nedikirin. Di xweş tê bîra me yekî Kurd heger dikanê li Qamişlo vekira û jêr digo digo filan keso bûyî şeqal û beqal. Şermezar dibû. Bo çawa? Şeqal û beqal? Şeqal û beqal. Yani ew Kurdê ku bihata Qamişlo û dikanek vekira şermezar dibû. Digo digo mesela em ê bê Heso digo Heso bûyî çûyî Qamişlo çûyî bajêr bûyî şeqal û beqal. Şermezar dibû. Lê belê vê taliyê Piştre di sittînata de ez karim bêjim. Xweş tê bîra me ez jî. Salê şêstî de. Di berî şêstî jî bi hindikî. Me edadî dixwend medresa Siryal me dixwend. Çend malê Kurdan ji Cezîra Bota hatin, ji Dêrikê hatin. Me ji war digot Cezîrî. Ew ana hatin dikanê fatora vekirin. Bi bîr ew pir hêja bûn. Heya yek ji wa tê bîra em terzî bû. Emerê Sorê Emerê Emerê Sorê bû. Tenê ew terzî bû, xeyat bû û ê ku dikanê fatora vekirin Hecî Emerê Zero hebû, Hecî Emerê Silo hebû. Yanî kesê me yî Cezîra. Evê ku destpêkê destpêkê dikanê fatora li Qamişlo ava kirine. Ev bîr û bawerî. Melakî jî hat dikanê Novote. Ev cil û bergê zaroka ew jî jêr digo Mele Mihemed xweş dayî bîre ew jî dikanek vekir. Evana şermezar nedibûn çima ne ne di êlê dora Qamişlê de bûn. Ji Cezîra Bota hatibûn, ji Dêrikê hatibûn. Kesî ew şermezar nedikirin. Ema yekî ku ji eşîra Mîrsîn ya ya ji Abû Bilala ya Timiqa bihata dikana vebixira ew ew şermezar dikirin. Ew şermezar dikirin. Eve ji çi ji ji kêm hişmendiyê hebû ji hişmendiya bo çi? Welo yanî ke eno însanê êlperest ê ê xwedî eşîr bê êlperest bê gerek bêrxas bê gerek diziyê bike heya dizî mesmûh bû. Xweş tê bîra min însanên diz bi mêranî dihat jimartin. Însanê diz Dengel de wisa bû. Digo mêrxas e, digo filan kes di diz hebûn wek niha tê bîra min. Me ew dîtin zigiham silo. Ji wan digo silo gulo. Navê wa? Silo û gulo. Bi bîr û bawerî xelek xelkê zarokê xwe radizandin. Digo razên razên û silo gulo bên we. Dizil eşkere bûn û mêrxas bûn. Her şev li diziyê bûn. Her şev derdiketin dizî dikirin. Karê wa ev bû. Yani. Wilo bi wî rengî û mêrxas bûn yanî dihatin naskirin. Qedrê wa xelkê civata qedrê wa digirt, xelk ji wa ditirsiyat û mêraniya wê çaxê dijî mêranî bû. De baş e mamoste em ê werin weke dibêjî qonaxa din ji civata xwe rola siyasî. Em ê aliyê rola siyasî. Em bêjin di wê heyamê de di wê hingê de di navbera salê 1950 ye berî wê ta 1957 rola siyasî em bêjin çi partiyê siyasî bi taybet li Rojavayê Kurdistanê lê bi taybet li bajarê Qamişlo. Xoş. Çi partiyê siyasî hebû? Belê belê. Ez rola wa çi hebû? Rola wa belê belê. Belê. Wekû mişter got yanî me ez destpêkê ez yekî tenê bûm gelkî sala 1948 min Quran xilas kir. 48 min Quran xit em ez 10 salî bûm. Quran xweş min dixwend lê min erebî nizanîbû mixabin. Çawa medrese hat gund sala 50 medrese hat gund. Ez çûm yekî berî min ketibû medreseyê ji mamoster got ev her tiştî zanî bixwîne binivîse. Min zanîbû bi erebî binivîsim û ez bixwînim û em bi erebî nizanîbû. Lê axaftin te axaftin qet ne. Ê mamosta pirtûk didan min bidixwend. Digot jêkê heya sedî ê dijo. Min jêkê heya sedî dinivîsand. Li xwe dixist, li xwe dixist. Yekî elewî bi navî Enwer Ezîz Cindî bû ji me. Li xwe dixist, xwe dixist digot çi însan in. Rabû ez xistim sefa didwa. Sefa didwa. Û min sertefîka zû stand. Ez jêhatî bûm. Di Di ser di wê xwendina xwe yî seratî de li gund Nûriye Ferhan jî li gundkî nêzîkî me li Bilêqê bû û ez li wida bûm. Ez kirim şoyî. Nûriye? Ez kirim Nûriye Ferhan. Xortik jî li navî Hisên. Nûriye Ferhan weke dibêje rêz û silavê me jê re bi emer ji te mestir bû. Ji me mestir bû belê çû rehmetê na. û destpêk wa gunda de Nûriye Ferhan bû şû li gundê Bilêqiyê bû û layê axakî bû. Na babî Ferhan axa bû ji mala Esed bû. Ji axê Temika bû babî. Û xortik jî navê Hisên Ehmê bû li Sada. Em bûn jî Bilêqiyê Sada û Dewda em bûn şû. Em bi bisikilêta dihatin muzahara li Qamişlê û me siyasî didîtin. Piraniya kesan bi rastî ji 54 ez bûm şûî û jê û pê de Piraniya xorta em şuî bûn. Ez hatim Edadî 55 56 ez hatim Siryan. Em diçûn mala Cigerxwîn şuîtî bû. Yani min kes Duê hingê de helbestvanê me yîne ber Cigerxwînê şuî bû. Ew jî komünîst. Ebeden her şev civata me li malê. Eger ez bibêjim her şev bi bîr û hewrî belkî wek ereb dibê mubalexeyê. Lê pirrê cara em li maleyî bûn. Şuî bû berpirsyarê me ne berpirsyarê me bû ê me tim xortê wek me berpirsyarê me bûn. Wek Nûriye Ferhan, Muhammed Salihê Hepsino Çendik şuî hebûn û mezin bûn. Şuîtî bû. Xortê me di 50 tiştê tê ez bîrewerim 54 heya 57 heya partî çêbûyê ez bawerim xortê me di Qamişlo de em hemû şuî bûn. Hebûn ê ne şuî hebûn. Ê baş e mamosta niha duê hingê de yani weke dibêjî dema ku hûn derbasî nava partiya komünîst bûn yani weke bêjin ji sedema sedemek sitema Zordariya civakî bû ya netewî bû ya ji bo mesela Fransa bû ev çi yanî Belê xweş helbet wek em ez wek şuî yanî sala bêtir bî sala 55 56 ra li edadî ez bêtir bi şuiyê bilindtir di rûniştim ez bêtir bi bi aram rûniştim ez bi nîşanê ermenî rûniştim bêtir yanî şuetiya me çi bû şuetiya me şerê istimar Amerîkî bû şerê şerê em istimar Amerîkî Em şerê istimar Amerîkî bikin û em şerê iqtaiya bikin, şerê axa. Te nabê belkî sedema sedema ku zilmdariya axa li ser cotkara hebû û bû komünîst. Belê. Wingayê de wek gel caretê dibêjit bi şer navbera cotkara û axa. Belê belê şer çêbû, birîndarî jî çêbû wek wek şerê Elî Fero neqeba çêbû li Girbawî jî çêbû li Elî Fero jî çêbû. Em jî ji xwe Di wê qonaxê de bêtir me şerê axa dikir û me şerê istimar li Amerîkî dikir û me digot Îttihad Sovyetî carna li ber guhê me diket. Me digot Îttihad Sovyetî li azîm wê dewleta Kurdî çêkir. Belê. Ev yani hinkî ji wê hebû. Belê, belê. De baş e mamoste. Ama ez ez bê em me şuya me ji Kurdiye tirkar dikî ez bî tiştî nabêjim. Ez tarîxê xelat naxwînim. Em Ana mamoste cara em ê ji ber ku tu komünîst bû tu cara te te dibêjê. Ez mame heya heftê pênca komünîst ev tarîxa te nivîsandî. Berê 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 te berê jî te ji min gotiye te gotiye derdora 20 sala ez komünîst me lê rola partiya komünîst di wê heyamê de ji bo netewa Kurd. Tiştek tune bû ta ku yani wek min haş ser bû. Bû sedema ku dev ji komünîstî te berda. Em Cegerxwîn yani ew gazin ji Cegerxwîn dibe bêtir. Cegerxwîn şuî bû. Mela Elî nêzîkî şuîtiyê bû. Mela ebana ebana gerek bêtir ji ber bigotina. Yani ne ka qewmiyeta Kurdî ka zimanê Kurdî ka demakê min gotarek jî nivîsand min kî şerê Cegerxwîn kir. Û çima em ne aliman tîpa latînî û zimanê Kurdî. Min sala sala 59 bi mecelek bi erebî derdixist mecellet el qelem bi zimanê erebî. Kê derdixist? Dar el Muallimîn min derdixist Dar el Muallimînê Hesekê. Ji 35 talba em pênc Kurd bûn sî hidêrî bûn kesî nikarî bû mecelekê îdare bike û hel bike ji min pê ez Abbas İsmail û hevalê te jî Kurd Reis Tahrir Mecellet El Qelem El Haitiya. Hevalê te jî Kurd bûn. Hevalê min pênc Kurd bûn, ê de çar Kurd bûn, ez pênc. Ê de hemû dêrî û edînî Mijarê wa çi bû? Û erebî dizanî bûn. Mijar mijar çi bûn di mecella ku Mijarê mecella me El Qelem. Mijarên edebî bûn zane hinka helbest dinivîsandin, ji neşr dikir, hinka çîrok. Baş e mamoste ji bilî komünîst Partiya Komünîst çi partî dî siyasî hebû? Belê xweş e. Weke min serok Partiya Komünîst wek dibê pirane em komünîst bûn. Pirane Kurd. Kurd. Belê Ereb yekî Ereb komünîst tune bû. Siryan, Ermen, Kurd. Ermenî yani wê şexê berpirsyarê me şoya Ermenî xurt hebûn. Aram, Nîşan û Siryanî jî hebûn. Îsa Melek, Nedîm Bîtar, Şuîn berpirsyar bûn. Lê yekî yani Ereb Şuî tune bû. Wê taliya yek bû balê me. Partiyê din wekû te got xweş bû. Partiyek hebû, eşkere bû. û hevalê wî wê partiyê Siryanî bûn bêtir. Partiya Qewmî Sûrî İctimaî. Partiya Qewmî Sûrî serokê wê Hena Midêwayê bû. Bavê Elîs Midêwayê mekteba wî hebû li wî qelaçê cem mala Qayimqam. Mekteba wî El Hizb El Qewmî Sûrî İctimaî. Hena Midêwayê serokê wê bû. Partîk de hebû wek dihatê bîra me Partiya Exwan El Mislimîn. El Exwan El Mislimîn Ew jî navenda wa hebû. Li vir li bajarê Qamişlo. Li vir li Qamişlo navenda Exwan Mislimîn hebû. Li taxa Qedûr bêg bû li ser cada am bû. Mal nayê bîra min. De baş e mamoste ew ew partiya Exwan Mislimîn Kurd bûn ya Na ê serokê wê berpirsyarê partiya Exwan Mislimîn a layê Şêxkê Ereba bû hat bîra min. Navê wî Agob Hecî Mensor bû. Agob Hecî Mensor. Hevalê min ê xwendinê bû jî. Xwendinê ha ez wî nêzîkî hebûn. Agob Hecî Mensor berpirsyarê Ixwan Mislîmîn hebû. Henda Midêwayê berpirsyarê Hizba Qewmî Sûrî bû. Û ev ê di em komünîst bûn. Ti partiyê di tune bûn heya 57. De baş e min bibûrîn. Min bibûrîn. 54 wek partîkê çêbû. Wek komelakê çêbû. Me dibihîst, me ji hevdu dibihîst. Ê min ez bawerim di 55 bû. El muhim. A komelê xortên Kurd. E. Navê wê kiribûn Komela Xortên Kurdên. Mamoste bes berî birî em her nevê birne her nevê mijara komeleyê Kurd e. Te got Partiya Exwan Muslimîn hebû, Hizb el Qewmî Sûrî hebû, Îctîmaî û Partiya Komünîst hebû. Niha Partiya Komünîst ew partiya a a partîk wek em dizanin got bijîn umumî yanî Partiyek bi bi doza bi doza gelên bi dest ban dike. Emal û felahîn. Baş e. Di wê hingê de Partiya Komünîst nerîna wê ser Kurda hebû. Nerîna ser pirsgirêka Kurdî li herça parçeyê Kurdistanê hebû. Tiştekî wisa nerînek. Min çend gotin jê gotin bes ez ê hinkî berfirehtir kibe. Ne min ser got bi bîr û behrî li mala Cegerxwîn tenê me dibihîst. Yanî ez wek şûîkî di dema xwe de hat bîn. Digo Îttîhadê Sovyet ya mezin wê dewletek Kurdî çêke. Başqeyî wilo di tevgera me de, di têkiliyê me xorta de 40 edadiyê, 40 sanewiyê çi xortin hebûn berî min di xwendinê de bo Muhammed Salihê ji Muhammed Salihê Hepsino. Me nedibihîstin û Kurdistan û Kurd û qediya Kurdî û ev tişt yanî gelkî kêm bû, lawaz bû yanî. Yanî doza problema Kurdî û problema Kurdiyetê Mamoste niha Partiya Komünîst menşûratê wê belavokê yê nebûn. Di wan belavoka da di kovarê xwe de behsa pirsa Kurdî nedihat kirin. Na, qet'an ev tişt tune bû. Tenê wê mimkun e. Gotarek derxistina bigotina cotka cotkariyê girbavî li ber axa rabûn. Karî bigot hewil yani tişt ser ser cotkar û karkir a bêtir dinivîsandin. Mimkun e carna yanî bigotina wela xortkî Kurd. Hatî girtin ya wilo na ew ez wê ez nikarim vî tiştî ebeden. Belê. Deve baş e mamosta. Em ê ser beşên din li ser damezrandina an hate gotî damezrandina komelayên navê Komela Xortê Kurdî. Xortê Kurdî. Belê ew ne me got ez komünîst bûm yani. Kija salê de bû, kî pê ra bûn, rola wa çi bû? Belê me me dibihîst û pişt re ez giham wa yani. Min wela got gotin ji me gotin got çend xort hene dibê em kurmanc in em ê dewletê Kurdî çêkin. Em çi kîne kîne çi kirine wela babo cemî Kurdî çêkirine. Me pirsî em gihan heya Muhammed Salihê Hepsin û bêtir nêzîkî wa bû. Got wela çend xort hene komela xortên Kurdê demokrat çêkirine. Kîne got ya bo yek jêr dibê Samiye Mela Ehmed Namî yek jêr dibê Derwêşê Mela Silêman me got ew jî layê melayê û yek jêr dibê Mihemedê Mela Ehmedê Tûj ew jî heye û yek jêr dibê Ebdulezîzî Eliyê Ebdê ew jî Çilşiîrê ye. Ku evana her çar dibê em ê partiyekê çêkin. Ji hin qet got komelê, hin qet got partiyê. Komela Kortê Kurdê Demokrat. Pişt re piştî çend salkî salkê di dua me bihîst me da dua. Me ew didîtin. Hevalê me bûn. Hevalê min ê xwendinê bû Samî û êdê. Yek cara ji min gotin Du Abbas kure def şuetiyê ber dwer bi hevalê me. Bi bîr û bawerî ez ne min nekir. Ez dere wan xwe dakim û li miletê xwe dakim. Piştî bi salkê di dua me bihîst çend hevalê dijî gihan wa. Yani komela wa xurttir bû. Berfirehtir bû. Berfirehtir bû. Ew jî yek di doj dêrikê bûn. Abdurrahman Hemo bû. û li yek ji Qamişlo bû navê Abdullah Mela Elî bû wa hîn sax e. Çend xortê wilo ew jî gihan wa û komela wa taybet Kurdî bû û ji bo problema Kurdî bû. Ev berî partî çê biha. Îca sala 57 sala 57 me bihîst partiyek di çêbûye partiyek jê partiya Kurdî ye. Partiya Kurdî divê em ê dewlet Kurdî çêkin. Ka ew kîne ka çiloyê me da dû hevdû em şuî de. Îca wê çaxê 57 ez baş pêş ketibûm di şuîtiyê de û hevalê min re. Bêtir wahiyatê jî. Belê bêt got ev xort partî partiya Kurdî çêkirine wê dewletê Kurdî çêkin doza dewletê Kurdî çêdikin wê bikin û wilo jî wê bixwazin alîkariyê ji şuya bixwazin ji ji partiyê evê nêzîk karkir û cewtkariya re û dibêjin qediya Kurdî milkê Kurda heye erdê Kurda heye dijmin li ser erdê wa ye dijmin erdê wa xwariye ev partî Kurdî ye. Dikarin bijîn duê hingî de Me divê îca piştî wê bêtir beda dû hev me ji hevala bîst. Hevalê ji me mestir. Mesela Remo Osmanê biro ev ê ji me mestir berpirsyarê şoya ê ji me mestir. Belê heval ev çi partî ye bê çi bikin? Got heval dev ji wa berdin ev qewmî ne. Ev partî qewmî ê mem umemî ne. Ez niha tînim bîra xwe ez bi xwe dikenim. Me digot ev partî qewmî ne ê mem umemî ne. Heya hin qad we xwe mestir ji wan. Me xwe ji wan mestir didî. Belê. Bi vî rengî partî çêbû. Bi bîr û bawerî cardî çend hevalê be piştî damezrandana partî çend hevalê minî xwendinê wek Nezgîr Mistefa, wek Kemalê Ehmed Axa, wek Abdullah Mela Elî, wek Xalid Meşayix ev hevalê minî xwendinê bûn û emir jî emir û xwendin. Ew jî hinge hevalê te şuî bûn. Na serbixwe bûn ew ji loma derhal ew bûn partî. Ew bûn partî. Îca gelka ji wan dad û bi gelkî hez min dikirin. Belê. Wallah Xalid Meşayix bi taybetî diwa Abbas heyfa te şuî kur. Xalid Meşayix ne bavê Mustafa Meşayix e? Ana Mustafa Meşayix ya li halê xwe ye ew mala Meşayix ne bê Cezîra Bota hatin. Ji xwe ew jî min ji bîra kir ew jî hatin destpêkê dikana ava kirin. Mala Meşayix ew ji malbatê destpêkê Cezîrî ne Botî. Belê. Hatin destpêkê ew jî Qamişlê ava kir mala Meşayix. Îca ew partî çêbû wilo û ro bi ro hevalê me şuya bi rastî dev ji me berdan tevlî partî bûn. Gelek ji hevalê me dev ji me berdan tevlî partî bûn. Partî em man şuî yanî bi rastî taybetî piştî ez çûm dar Rebelmîn li Hesekê sê sala li wir tenzîma min jî li wir bû û ez hatim demxiya bûm muelim. Heya ez vegeriyam Qamişlo sala 64 li Qamişlo bûm muelim. Partî baş xurt bibû û perçebûn di nav wa çêbûbû, nakokî di nav partî bi xwe çêbûbû. Ez bawer im 65 î ji hev ketin, bûn yemîn û yesar. Belê. Mamosta em weke dibêjê a hinga bû çep û rast nav Kurdan de û belê. Di wê dema ku te di hundirûyê Partiya Komunîst de di wê qonaxê de sala 50 te got em diçin em diçûn mala Cegerxwîn jî. Herî ji xwe em dixwazin di wê hingî de em werin alîkî dî wek wehdan zimanê kurdî. Em bêjin mana Cegerxwîn hebû di wê heyamê de. Cegerxwîn helbesta kurdî dinivîsand. Em dizanin ku gelek helbestî hîna kê ji helbest ne netewperwerî ne, şorişgerî ne. Gelo rewşa ziman di wê hingê de çawa bû? Rewşa ziman min car de min ser got careke gotarek nivîsa min kî şerê Seydayê Cegerxwîn tev ku gelkî me hejar dikir. Min got çima em hînî zimanê kurdî nedikir. Ez ê çima mecelakê Elqelem bi erebî derxim. Ez ê çima helbestê bi helbest bi erebî dinivîsim. Ala ji berî Cegerxwîn kî dî hebû mijûlî zimanê kurdî? Ê berî Cegerxwîn ê ku tê bîra min bi kurdî dinivîsandin tîpa latînî bi kar anîn. Kes berî wî tune bû. Ê me taban me dibîst ku Mela Elî heye, Mela Şemo jî heye û Mela Reşîd jî li Amûdê heye. Ew jî baş û Mela Ebdulqadirê Têlwo jî heye. Mero tarîxê xelat nexwîne. Evana Na Reşîdê Kurd, Reşîdê Kurd. Reşîdê Kurd xwe Mela Reşîd, na Reşîdê Kurd. Reşîdê Kurd. Evana bi Kurdî baş zanîbûn, helbest dinivîsandin. Bes yanî em handêr nedikirin, em tûj nedikirin. Ku em jî Kurdî binivîsin. Tenê tenê mijareke ku em goje Kurdî tenê Mela Husên tenê dielemand Kurdî. Keleş. Seydayê Keleş. Seydayê Keleş. Ha. Seydayê Keleş tenê elemand. Seydayê Keleş şagirtê Şagirtê Cegerxwîn ê taybet. Ê taybet ê kemîne. Ya ke bijin Cegerxwîn tebenî kir. Pêre bû, tim pêre bû. Ew tebenî kir bû yanî. Cegerxwîn teb pêre bû, tim pêre bû. Cegerxwîn biçû xwe Mela Husên pêre bû. Seydayê Keleş. Yani wilo Ew tenê hînî zimanê kurdî kir kêm yanî kêm ji me me yanî ez di sitîna de belkî li gor daxwaza wî bû belkî yanî ew wî zanîbû û hema ez nas dikirim ku ez bûm mamosta û ez bi îngilîzî gelkî xweş bû di îngilîzî de darmalmî tim ewel bûm îngilîzî alameta min 45 û 46 50 tim min dersa îngilîzî li Qamişlî de xas dida dersa xas Yani bi herfa latînî û îngilîzî jî gelekî xurt bû. Kurdî wek bilbil dixwend. Ana ana fêrbûna erebî dinivîsand. De baş e fêrbûna te zimanê kurdî re piştî ku te deş komünîst Belê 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 bi erebî nivîsand dîwana di dîwanê me sê pirtûkê min bi erebî hene. Yek dîwan û ê jî piştî sala 75 min dev ji komünîsta berda bi rastî Curret nav me nakokî çêbû ser hatina erebê xemr. Ez xwe bi qapan nakim me da dû Osman Sebrî. Em dev ji partî berda ez gihabûn lijna merkezî jî. Di kengî de bû mamoste te dev ji komünîstî berda? Sala 74a min dest pê kir xeyt ket nav me. Gelkî li ber bigeriyan Osmanê bir ew bi gelekî ku mamosta tu mireşehê lijna merkezî yê û yanî xwendevanê wa ez bûm. Çêna kir û nekir bû ev beden qetan. Sebebay çi bû mamoste? Ez ne bi erebê xemr re me, ez ne bi hatina wa re me. Ya em ê şer bikin wek Osman Sebrî dibêje, bela çendik bê kuştin û ya ez dev ji komünîsta berdim. Xwedê min dev jê berda. Min dev jê berda ez mam çend salkî li malê rûniştî heya Profesor Celîlê Celîl ji Ermînya hat sala 82. Wê çaxê dikaribê mêvanê min bû yanî. Rewşa min ya aborî baş bû, seyara min hebû. Me ew digeran, min kalepîr jê re tanîn folklorê kurdî. Wê çaxê îca wî jî Camêr ez handêr kirim gotê bi kurdî binivîse. 82 em dest pê kir me bi kurdî nivîsand. Belê. Mamosta em di car dî çend xulek me re mana ser wê komeleya xortan. Belê. Bernamecê wa çi bû, çi karek û xebat bi rastî jî em dixwazin di vê derbarê de em silavê me bo mamosta Samî Namî hene. Gelek silavê me jê re hene. Bi rastî jî temaşevanên televîzyona Rojava me dixwest Ew jî bibe mêvanê me diriya Skypeê re lê mixabin toreya weke dibêjî a a Skypeê weke dibêjî pirsgirêkên teqenî ketine hundirê wê me nikarîbû em bi hev re pêwendîdar bin ji ber wisa jî mamosta Ebas tenê bû mêvanê me û silavê me bo mamosta Samî hene mamosta di wê hingê de ew komele me dixwest em ji deng em ji devê wî bibihîzin Samî Mamosta Samî ji ber ku yek ji endamê wê komeleyê. Belê ji damezerê wê ye. Karê wa bi ramcî wayî siyasî çi bû, xebata wa çi hebû? Êma bernamecê wa esasî ez tişter bê nivîskî tune bû. Çi de bi kî bû? Yani tiştê Samî ez wek bira dibû wek Abdullah Mela Elî wek bira re bûne. Gelekî me re bûn. Tiştê ji mir digotin. Armanca wa welatekî Kurdî çêkir. Gelekî kar jî kar dikirin me Kurd me xorta bikin hevalê xwe. Ez dibêjim belkî bingeha berferehtir jî bû roj bi roj. Belê helbet ewa diwa bê Kurdistanê çêkin welatê me bindest û dijminê me Tirk û Ereb û Faris in. Digotin camê re digotin xebat qewmî dikirin yani. Karkê qewmî şefewî me dibîst. Ema ti belavokê wa bi yani rojnama nivîsandî eger hebê jî te nedîtiye. Belkî hebû jî min nedîtiye na. Ama bi rastî yani me miletperwer bûn û gelekî Wellahî bi mir kar dikirin xasete Xalid Meşayîx û Ebdallah jî. Dixwest ez bibim hevalê wa. Belê. Mamoste bi rastî hinek dema nemaye ji xwe em ser em baş em baş weke dibêjî qonaxê ku têr dibas bû ji xwe ma qonaxeke bi taybet ji salê 50 Ta 57 me tenê nîqaş kir. Aha. Mamoste tu bixwazê ana bi rastî dewam berdewam xelek di xelekên dawî de ye. Tu bixwazî tu tiştekî bêjê, tiştekî ku me ji bîr kiribê ser rewşa civakî, ser rewşa siyasî, bajarê Qamislo, Rojavayê Kurdistanê. Dibê xeleka me de em dixwazî tiştekî dî bat hebe. Nerîna me yanî da armanca me daxwazim ew ku em karekî ji miletê xwe bikin. Yanî wek poşmanî li cem me û hevalê wek min jî hene. Ku em komünîst bûn me dev jê berdayî. Poşmanî heye. Bel ana yekî dî ji weke te hebû dilovanê Xwedê li giyanî bê Mihemedê Seyid Hesên. Mihemedê Seyid Hesên. Mihemedê Seyid Hesên cîranê min e. Mihemedê Seyid Hesên. Komünîstiyet de talbê min e. Helbest helbestvana û nivîskara û xwedanê berhemne pir pir astek bilind e di alî zimanê Kurdî de. Ew jî wek ew jî wek te wek min poşman bû. Ew jî ew jî wek daha yekî muhendis jî bavê lîne ew jî wek min poşman bûye. Em li wê xortaniya xwe poşman bûne em dibê çima me ji miletê xwe kar nekiriye. Heger bi bîr û bawerî min bi Kurdî binivîsanda sala 62 min bekalorya edebî û darulmuallimîn bi hev ristandine. Sala 63 biçû li Camia Şamê min xwendî edeb erebî. Heger min bi Kurdî binivîsanda niha ka 50 niha ka 60 heftê pirtûkê me hebana ê Kurdî. Lê ji 82 de min dest pê kir car dî ez hinkî ecele dikim min kirî 40. Baş mamoste hîn jî Heya niha min kirî 40. Mamoste hîn jî hîn jî destpêka xortaniya te maşallah. Wallah ez hîn jî dem pêşa te. Pirtûka min î balkêş li ber destê me Kurd û dîn. Ez ê binivîsim bi rengê pirtûka min derkeve kî bixwîne zanibe bê Kurda dîn oldariyê çi kirî serê Kurda û çi oldarî ji Kurda çi qenc û çi neqenc e. Ez dinivîsim ez nasekinim. Mijarek mijarek pir de pir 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 giring e. Weke weke nerîneke rexnayî di aliyê oldariya. Ev da weke Hesên Mirwê û Kerîm Mirwê ku li nivîskarê Erebên li Libnanê Ew jî nerînê wayê rexneyî li ser vê yekê hene. Mijar ji xwe mamoste bi rastî me behsa Brahmê te nekir. Ji ber ku xeleke bi taybet te re çêkirina televîzyona Rojava li ser Brahmê te û li ser kar û xebata te nivîsandinê. Ji ber wilo jî ev pirs te nekir. Ji xwe mamoste Ebas Îsmaîl temaşevanê televîzyona Rojava mamostekî navdar e, xwedanê Kemtirîn mamosta bit Qamişlo da. Li Qedûrbek derdiketin û bav sazê kurmanc. Qesem el azemen. Sala 65. Belê. Derdiketin û bav sazê kurmanc. Sazê kurmanc. Mamoste tiyayî bû. Belê. Mamoste dirêjbûna te ji ber kî Dirêjbû jî hebû. Rolay hebû. Mamoste bi rastî jî careke te ji min behs kir. Lora te rola te di aliyê lihevkirinê Silhê de. Gelekî ya. Ta te careke behsa kir. Em Em dev komünîsta berda. Dev komünîsta berda min karekî dikir. Me dest bi bazirganiyê kir. Û min dest bi li hevhatina miletê xwe kir wallah. Xwedê çend malbat min li hev anîn ez baş westam û ez baş jî xesirîm bi pera. Erê wallah ez kêfxweş im yanî. Mamoste bi rastî dem careke rema me zêde jî bir. Mamoste Abbas Îsmaîl ez gelekî Dilxweş bûm bi beşdariya te di vê xeleka bi taybet bernameya Rewş û Bîr gelek spas bo te. Ez jî amade me çi programê we hebe ez amade me alîkariyê war bikim. Gelek spas. Beşdariyê bikim. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî bikan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mişareke din û mêvana din bimêne di xêr û xweşiyê de.